Eve êk ji yarîgehên nîvdewletî ye li bajarê Mûsilê, belê heta nûke asewarên şerî pê ve diyar e û sererayî vê çendê listîkvanên yanên evî bajarî dihêne evê yarîgehê û rahênanên xwe diken û ji ber ku li sinorê bajarê Mûsilê zorbeyî yarîgeh di kavil û wêrankirî ne, her çende pitirî sê sal derbas dibin li ser şerê Daiş û azadkirina evî bajarî. Me cihek nîne yarî lê bikin, me kî ve biçin nîne, bi tenê ev yarîgehe heye, em ji naçarî heyne vêre her rojekê heyn rojekê em nahên, giring e çavdan bo Mûsilê hebe, le Mûsilê çi xizmetguzarî nîn û taybet xizmetên werzişî. Bajarekî yan ku parêzgehek jimara daniştinên wê nêzîkî 4 mîlyon kesa ye lê çi yarîgehên wesa nîn ku werzişvan rahênanên xwe lê bikin. Nûke em yarîgeha Mûsilê ya werzişê xelk hemî şahid e ev yarîgehe çend kavil bûye û xelkê bînin ev tîmên werzişî çawa rahênana ken li ser naxê me daxwaza hikûmeta navendî kir û me daxwaza hikûmeta mehellî kir û me daxwaza rêxrawa kir lê me çi be dest xwe ve neîna. الرياضة في الموصل ميتة. Werziş li Mûsilê ya mêrî ye, werziş li Mûsilê ya bêbehre ye, werziş li Mûsilê ya hejar e. Gelek ji layê dabînkirina pêdawîstiyên werzişî her wesa pileyên werzişî nûke destê hindek kesan de ye çi werzişî nizanin. Aliyên fermî jî tekez dikin ku Mûsil ji layê hebûna yarîgehan ve gelek ya lawaz e. Belê di planên salên dahatî de ew e ku dest bi avakirina çendîn yarîgehan bikin. Rastî ev yarîgehên nûke heyn beşê hemî tîman nakeyn yarên xwe lê encam den û xolên werzişî lê bikin. Beramber vê çendê parêzgeha Neynewa pêşveçûneka werzişiya baş heye û demekê rolekê berçav hebû li ser astê Iraqê. Belê plana me ew e bû sala nûyê 2020 û 2021 ev wekû ava kirin û nêjen kirina bingehên werziş û lawan ji ber ku ev bingehên werziş û lawan destpêkeke bû gencan bigehene qonaxên baş û bigehene tîmên hilbijartî. Dê hête zanîn ku berî hatina çekdarên Daiş, Mûsil pênc yarîgehên nîvdewletî bi xwe vedigirt û zêdebarî çendîn avahiyên yanên werzişî, belê nûke sererayî hebûna 34 yanên werzişî û zêdebarî pitirî 400 tîmên milliyên werzişî zorbeyî yarîgeh di kavil û wêrankirî ne. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mûsil.